Xem û qesewet. Wek xwişk û birayan di Îsa Mesîh de divê em li bendê bin ku heyamên xemgîniyê yên bi bandora guneh li ser têkiliya me ve girêdayî ne. Dema ku em li ser xemgîniyê difikirin, em hemî vê tecrûbê re derbas bûn. Me hemiyan di jiyana xwe de rewşek ku em tê de ji ber gelek sedemên xemgîniyê re derbas bûne. Mînak, trajedî. Trajediyên di astiyê de ku em nikarin rave bikin û ew li derveyî kontrola me ne, kesaretên xwezayî û nexweşî. Û hin ji van trajediyan ji ber ku em xeletiyên bêaqil dikin, di encama van tiştan de em xemgîniyê diceribînin. Lê ez difikirim ku yek ji çavkaniyên sereke yên xemgîniyê ku li vir hatî destnîşankirin, bêguman di jiyana Pawlos de sedemek rastî bû. Xemgîniya wî ji ber têkiliyên di navbera wî û Korintî de ji ber nameya bi êş ku ji wan re nivîsîbû. Ji ber vê yekê ev regez balê dikişîne ser ku mirov çawa bi xemgîniyê re mijûl dibe. Û em em ê bibînin ku bi rastî Pawlos tijî xemgîn bû. Ka em Korîntî ya duyem beşa du binêrin. Ji destpêka ayeta 12 li vir em ê serpêhatiya xemgîniyê ku Pawlos tê re derbas dibû bibînin. Û em ê bibînin ku çawa qala wê dike. Pawlos dibêje, Û dema ez ji bûna xemgîniyê Mesîh hatim Trawosê û di Xudan de deriyek ji min re vebûbû, ji ber ku min birayê xwe Tîtos nedît. Di ruhê min de aramiya min tune bû. Lê belê min xatir ji wan xwest û çûm Makedonyayê. Niha bila ez paşxaneya çîroka vê ayetê bidim we û careke din em ê tiştên ku di rêwîtiya Pawlos de qewimî dubare bikin. Tê bîra me ku Pawlos çû Korîntî ku pirsgirêkek çareser bike, dema ku ew li Efesê bû û paşê vegerî Efesê û li wê derê bû, biryar da, Ez venagerim Korîntiyê, lê ez dizanim destpêkê min gotibû ez ê vegerim. Lê li dijî wê yê ku min ê bikira ew e ku ez ê biçim Trawisê, ji ber ku lihevkirinek bi Tîtus re hebû. Yê dibe ku li Efesê bi Pawlos re bû, heta ku hevdîtinek pê re di cihekî taybet de li Trawisê an Makedonyayê bike. Eşkere ye ku Tîtos ew kes e ku nameya Korîntî ya duyem ji bo dêra Korîntî teslîm bike ew bû. Lê yê ku qewimî, wek ku em ê li ser nexşeyê bibînin ku Pawlos biryar dide dest ji Efesê berde û biçe Trawisê. Û li wê derê ji ber vê yekê diaxive Pawlos dibêje, Dema ez gihiştim wir di ruhê min de aramiya min tune bû. Bo aramiya min qet tune bû. Fersendek ji bo xizmetê hebû. Piştre çûm Makedonyayê. Ayetên di Korîntî ya duyem heft pênc heft di bexşaneya derbarê vê tiştê de ji ber ku dema em hatin Makedonyayê jî qet rehetiya bedena min tune bû, lê belê me ji her alî ve tengasiyê dikişand. Ji derve jî şer, di hundir de jî tirs hebû. Bala xwe bidinê ku çi dibêje. Lê belê Xweda niha ev tişta herî girîng e ku em ê ka kengî Pawlos nameya Korîntî ya duyem nivîsand fêm bikin. Pawlos dibêje, Lê belê Xwedayê ku xemrevîniyê bi kesên kêm ve dike, bi hatina Tîtos ve û tenê ne hatina wî ve, lê belê derheqê min de bêrîkirina we, xem û xetera we têgihand min. Bi xemrevîniya ku ji we ve xemrevîn bûye, xemrevîniyê li me kir, bi vî awayî ez hîn jî kêfxweş dibim. Niha ger careke din li ser nexşeyê binêrin, yê ku xuya ye Ji Efesê çû Trawisê, em ê bibînin çi qewimî. Pawlos çû Trawisê lê Trawis ne li wê derê bû, Tîtos. Dema ku ew li Tîtos digeriya bû derfetek ji bo xizmetê hat vekirin. Piştre gihîşt Fîlîpî li Makedonyayê, dibe ku ew li wê cihê bû nameya Korîntî ya duyem nivîsand. Ji ber ku li wir bi Tîtos re hevdîtin ku ji wî re li Dêra Korîntî axivî. Niha têkiliyek din heye ku divê em bala xwe bidinê. Pawlos li wê derê dest bi nivîsandina nameyê kir û tiştê ku destpêkê pê re mijûl dibû. çi ye? Bersiv xemrevînî ye û bala xwe bidin yê ku dibêje lê belê Xwedayê ku xemrevîniyê bi kesên kêm ve dike bi hatina Tîtus ve û tenê ne bi hatina wî ve lê belê xemrevîniyê ku ji wî re xemrevîn bûye xemrevîniyê li me kir. Eşkere ye ku tam di vê demê de taybet dema ku Pawlos neçû rapor name ku bi Tîtus re anîbû stand. Pawlos pergama ku li wê derê nivîsa xwe nivîsand vekir û qilûça pênûsa xwe tê de nivîsand hilda û ev gotinan di Korîntî du, yek, sê, pênc nivîsand. Bila Xwedayê ku bingeha her tewir xemrevîniyê ye ji bav dilovanî ji Xwedê û bavê Xwedanê Îsa Mesîh re pesnahî be. Sedema ku hişt Pawlos dest bi nivîsandina nameyê bi van gotinan çi bû? Bersiv, Pawlos xemrevîniya ecêb ya sedema wê Tîtos û rapor bû ceriband. Pawlos gotinên xwe temam dike, Bona bi xemrevîniya ku me ji we ve standiye, em kesên di her tewr tengasiyê de ne xemrevîniyê bikin. Me di hemû tengasiya me de xemrevîn dike. Pawlos ev xemrevînî ji Xwedê ve di vê wextê bi taybet de ceriband. Berdewam dike û dibêje, Ji ber ku em çawa keserê Mesîh bi piranî dikişînin, bi xemgîniya Mesîh xemrevîniya me jî wisa zêde dibe. Li gor dîtina min ev têgihiştinek li ser cihê ku lê bû dema ew name nivîsand. Di deme û sedema nivîsandina wî ya nameyê û ya ku di wê demê de bi taybet rapor ji Tîtos standibû. Di vê raporê de Tîtos jê re got, Pawlos, dêra Korîntî ji te hez dikin. Niha em bi bîr bînin Pawlos telefona wî tunebû. Nikaribû name li ser telefonê ji wan re bişanda. Nikaribû telefon bikira, em nizanin wa kengî wî nameya winda şand. Lê dibe ku çend meh bûn. Wê Traos derbas kir, paşê jî deryaya Egayê derbas kir. Ew heta Fîlîpyayê çû, nizanibû ku dêra Korîntî çawa bersiv da. Peyama wî ya bi êş. Dema ew gihîşt Traosê, ew bi hêvî bû ku Tîtos bibîne. Lê Tîtos ne li derê bû û Pawlos bi qiswet bû vêya rêya xwe ya heta Makedonyayê domand û ew li Makedonyayê rapor ku bersîfa dêra Korîntî a ji bo nameya bi êş çi bû stand. Ev ji bo wî cesaretek mezin bû. Ev me digihîne pirsa ji bo raman û bersivdanê. Bi rastî qisweta Pawlos ne li Traosê dest pê kir, lê di dema nameya windayî dinivîsand wê demê de dest pê kir. Tê bîra we Pawlos got, Bizanibin bi tengasiyek mezin û di nava êşa dil de bi gelek hêstirên çavan ji we re nivîsandim. Korîntî ya du, çar. Pirs, Li ber ronahiya xem û qiswetên Pawlos, dema ku ew li Traosê û Makedonyayê bû, hûn çi difikirin ku Pawlos wê çawa şîrove bike, ya ku paşê ji Fîlîpî re nivîsandibû? Fîlîpî çar, şeş, heft dibêje, Di tişt tiştî de xemê nekişînin, Pawlos xem diceriban. Ka em ayetê temam bikin. Lê belê bila di her tiştî de xwestekên we, ji Xwedê re bi dua û lavayan bi şukriyê ve bête gihandin. Grûpa mirovan ku bi Pawlos re di rêwîtiyê de bûn, mebesta min grûpa mirovên li Mekdonyayê, yê ku girtin şanogehê û jiyana ji wir dest dane, bi hev re dua dikirin. Ka em bala xwe bidin ayeta heft çi dibêje. Û aştiya Xwedê ya ku hemû hînkirinan derbas dibe, dê di Mesîh Îsa de dilên we, ramanên we biparêze. Niha, Pawlos wê çawa van gotinan ji me re şîrove bike? Ger Pawlos îro di nava me de bûya, me yê bipirsa, Pawlos, tu çawa van gotinan şîrove dike? Li gor tiştê ku te nivîsand çi ye? Û li gor xema te çi ye? Tişta ku te ji me dida bihîstin gelo te bi pratîk kir? Ez difikirim ew ê bibêje ger xema te hebe û sedemên xemê hebin yên ku ew sedema berdewamiya xemê ye di jiyana te de ye. Di vê rewşê de ev soz sozek her dem jiyana te de berdewam e. Yê ku divê dubare bike û li hember Xwedê xwe xar bike û dua bike, carekê û du caran her tim difikirin, Pawlos wê bêje ev soza aştiyê ye. Yê ku hêşt ez van hemû xemên min jiyan dikir derbas bikim, hemû êş û tevlîhev û ziranên ku pê dihesiyam. Dibe ku sibe û her şev û li hember Xwedê rûdinişt û dua dikir. Dibe ku mirovên bi wî re bi hev re dua dikirin. Difikirim ku Pawlos ji wan re got, Ecêb e, xeyal bikin ku em bi rihetî razîn û Xwedê em di aştiyê de hiştin. Lê sibê zû ji xewê rabû û roja xwe dest pê kir, hûn çi dibêjin çi qewimî? Pirsgirêk hîn jî heye û xem vegerî. Û careke din Pawlos çû ba Xwedê. Difikirim ku ev tişt dihêle ku em fêm bikin di wextên taybet di jiyana me de dema em di tengasiyê re derbas dibin, dua bikin û di aştiyê de bin. Û pirsgirêk çareser bibe, lê hin kes her tim di nava pirsgirêkan de divê her roj wê pêvajoyek pêk bînin. Li hember Xwedê rûnin û dua bikin. Heta ku bikaribin ku hemû êşa xema derbas bikin û hin ji van pirsgirêkan di jiyana me de berdewam in. Regeza pêncemîn, xem û qeswet. Wek xwişk û birayan di Îsa Mesîh de divê em li bendê bin ku heyamên xemgîniyê yên bi bandora guneh li ser têkiliyên me ve girêdayî ne, em dizanin ku bandora gunehê li ser têkiliya me pir mezin û berfirehtir e. Tiştê ku sedema xem kişandina Pawlos ew têkiliya wî bi dêra Korintî re ye û nezanabûna wî ya bersivdana bi nameyê re. Hin sedemên din jî ji ber xem û qiswetê hene. Di dawiyê de tevahiya çîrok vedigere baxçeya Edenê. Guneh ket dinyayê û bandor li têkiliya jiyanê kir. Rastiya meseleyê ev e ku ev mijar bandorê li hemû têkiliyan jiyana dike. Guneh li vê dinyayê heye. Em ê xemê bikişînin, lê dema em xemê dikişînin divê em her ba herin bi Xwedê. Tu mijar tune ye ku di nêrîna Xwedê de bi biçûkan biçûkane hêjayî mêze kirinê ye û ev tişt aram e.